Belê heval Cûdî dema te xweş be. Heval Cûdî kampa Roj xeteriya xwe tê nasîn, heman demê ji kîjan hêzan pêk tê? Em hinekê ji we bigirin hêjmara kesên ku xerîb tê de yên niştecihê wê bi xwe lê û heman demê yên Sûriyê koçberên wî ne û malbatên DAIŞ'î em bikaribin bîlançoya wana ji we bigirine. Heman demê ev operasyona ku ji aliyê asayîşê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê ve ku sibê ve tê lidarxistin, hêjmara ku hatî bidestxistin, operasyon bi kijan armancê tê lidarxistin û bersiveke çawa heta niha digirine em ji we bigirin. Belê va Newroz dema te jî xweş be. Ji xwe ji vê sibehê saetên sibehê de hêzên asayîşa jin di heman demê de û Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi hevdû re operasyonek dan destpêkirin. Operasyon jî di bin navê Operasyona Ewlehiyê ye. Bi taybet li Kampa Roj hate destpêkirin ya Kampa Roj ku girêdayî bajarê Dêrikê ye ku piraniya kesên tê de mirov dikare bêje Malbatên DAIŞ'î ne lê ji wan jî 14 malbatên Sûrî hene yên koçber, 28 malbatên Iraqî yên koçber hene, 775 malbatên DAIŞ'î di vê derê de hene. Bi giştî hejmara malbatan dibe 797 kes, heft malbat ku di kampa Roj de dimînin. Bi giştî hejmara kesan digihêje 2396 kesan ku li vê kampê dimînin. Ji xwe ev kamp jî weke we got yanî 2019 piştî têkçûna DAIŞ'ê li Dêra Zorê piştî girtina şaneyên DAIŞ'ê û malbatên wan ev kamp hate avakirin û ev malbat tê de bi cih dibin. Yanî ev jî weke kampa Holê xeter e. Çawa ku xeterî li kampa Holê heye, ev jî kampa duyemîn e li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku xeterî û metirsiya wê zêdetir heye ji ber ku tumî hewldanên derbaskirina şaneyên DAIŞ'ê li vê derê zêdetir dibe. Ji ber vê yekê jî beriya demekê ji xwe jinek û zarokek bi awayekî hove nehatibûn kuştin. Di heman demê de îşkence li kampê gelek jinan tê kirin. Dîsa zarok li ser alav û ser zihniyata DAIŞ'ê têne perwerdekirin. Ji ber vê yekê hêzên operasyonê PDV dîn ku operasyoneke bi vî rengî bidin destpêkirin. Ji ber vê di vê sibehê ji xwe saet dehan de dest pê kir bi daxuyaniyeke fermî hêzên operasyonê daxuyaniya xwe de ragihandin jî ku wan bi armanca lêkolînkirin û kontrolkirina kampê ev pêngav ango operasyon dane destpêkirine. Ji xwe operasyon îro di roja xwe ya yekemîn de dewam dike, ji xwe îro pêncê mehê ye. Lê dema wê nehatiye diyarkirin wê kengî bi dawî bibe. Lê wana gotiye heyanî ku yek şik û goman jî hebe, heyanî ku ew hemû yanî konan Lêhûrbûn nekin lê yanî lêkolîn tê de neyê kirin, lêgerîn tê de neyê kirin ew ê ranewestin. Ji ber vê yekê jî îro di roja yekemîn de ji xwe beşê muhacîratan yê xetertirîn beş di kampê de lêgerîn di wê derê de hate kirin. Bi rastî jî di encama wê lêgerînê de ev dihatin dîtin. Herî zêde alavên zarokan yê ku pê şer bikin çawa bi rengê sîlih hatine çêkirin. Bi rastî gelek hatin dîtin. Belkî dîmen jî gihiştibin ber destê hevalê me di saetên pêş de bidin. Gelek alavên ku zarok pê têne perwerdekirin bi şeklê çekan hatiye çêkirin, gelek cureyan hatiye çêkirin. Ew di nav wê de hatin dîtin. Dîsa hemû malbat derxistin derveyî konan da ku lêgerîn bi awayekî baş û rehet were kirin. Ew malbat jî ew kes jî yek bi yek têne teftîşkirin ango kontrolkirin û bi vî awayî yanî bi rastî jî em jî vê sibehê bi hêzên operasyonê re digerin ew jî Yanî mirov dikare bije kon bi kon dikevinekê û lêgerînê tê de çêdikin. Çi tiştê ku şek ango gumanê bi wan re çêdike li wê derê lêkolîn zêdetir tê kirin. Bi vî awayî ev operasyon îro di roja xwe ya kemîn de mirov dikare bije bi xurtiyeke pir mezin berdewam dike. Bi rastî jî hejmareke baş ji şervanên YPJ her wiha ji hêzên asayîşê jin beşdarî vê operasyonê bûne. Ji vê sibehê de ew jî nava lêgerînê de ne. Hetanî van kêliyan jî lêgerîn berdewam dike. Tê payîn ku hetanî saetên şevê jî ev yek berdewam bike. Ji xwe mirov yanî vê jî bêje di daxuyaniya xwe de wan jî bi vê yanî armanca vê hemleyê ragihand ku ew Kampa Roj ku demeke ku xeterî li ser heye ku hewl didin ji derve ve bi taybet piştî êrişên dewleta Tirk a dagirker hewl didin şaneyên DAIŞ'ê derbasî vê deverê bikin, vê kampê bikin da ku. Mirov dikare bêje tevlî heviyê tê de çêbikin. Kesên ku fikrê DAIŞ'ê red dikin wan qetil bikin. Ji xwe mînaka wê jî me got beriya demekê jin û zarokek hatin kuştin û yanî metirsiya wê zêdetir heye bi taybet jin gelek di vir de têne îşkencekirin ji lewra ev yek hate destpêkirin. Yanî wan bi giştî di daxuyaniya xwe de got yanî armanca wan ew e heyanî ku yek komanên wan hebe heyanî ku yek mirov dikare bêje Şaneyên DAIŞ'ê li vû tevgera wan di herêmê de hebe, di alî derdora kampê hebe, dibêjin ku ew ê vê operasyonê berdewam bikin, bi vî rengî wê gelek operasyonên din li dar bixin. Bi rastî tişta balkêş di vê derê de ew e ku ev operasyon tenê bi pêşengtiya jinan îro tê destpêkirin, pêşengtiya jinan yên hêzên leşkerî tê destpêkirin. Bi rastî min dixwest em peyamekê ji hêzên YPJ yan ji hêzên asayîşa jin jî werbigirin. Lê ji ber ku ew niha di nava lêgerînê de ne, ji ber pirsgirêka înternetê ji me nikaribû li cihê lêgerînê bi xwe li wê derê ew tevlî bikirana. Lê peyamên ku me ji wan girtinî, hevpeyvînên ku me bi wan re çêkirinî ew bi xwe vê yekê dibêjin ku bi tevgera êrîşên DAIŞ'ê re bi taybet li Bendava Tişrînê jî liv û tevgera şaneyên DAIŞ'ê zêdetir bûye. Lê ew ê rê nedin ku ev tevger zindî bibin, çalaktir bibin, ew ê rê li pêşiya vê yekê bigirin weke jin û ew soz didin ku ew ê ewlehiyê hîna zêdetir di nava vê kampê de çêbikin. Bi giştî mirov dikare bêje ji vê sibehê lêgerîna ku hatiye kirin encamên wê bi vî awayî bûn. Belê hevala me Cûdî Elî gelek spasî we dikin ji bo agahiyên we bi bînerên me re parve kirî.